Bismillahirrahmanirrahim. Belki ev film tê bîra we. Ev pîreka ha ji bo zaroka xwe ya nexweş tedawî bike 150 hezar dolar deyn ji şirketê ji xwediyê wê dixwaze. Zilam jî ewil qebûl nake. Peyra dibê ez ê bidime te bi şertekî. Got tu şevekê min re derbas bikî. Yanî ev te re zinayê 150 bike. bin dolara ihtiyacım var. Ev pîrek ev teklîf wê anî ser xwe. Heger got bi vî rengî, bi vê rûtbûn û tazîbûnê di wê şirketê di nav wa zilama de neşixulî bana, 150 bin ev dolara teklîf nedihatî ihtiyacımız cih. var. Serê ewil goya xwe neqayîl dike, xwe dixeyîdênê. Evet. Lê piştre wê qebûl bike. Welew qebûl neke jî. Eziyeta herî mezin ha ew e ku te ev teklîf Tebrik anî ser ediyorum xwe. sizi Şehrazat Hanım. Loma nê Allah Teala dibêje kî Gerçekten. bila xwe binuxmênin, xweşikatiyê xwe dernexin nav zilaman. Daha 3 ay önce işe Ji bo wî got başladığınız bir newne naskirin, şirketten eziyet li bir wan newê nefeste kirin. 150 Ma bi ne bin eziyet dolar e, ma bi borç ne heqarete gol pîrekê isteyebiliyorsunuz. hate kirin. Welew pîrek vê qebûl neke jî, ji binî qebûl neke jî dîsa eziyetek e. Pîrekeke wate got bi heya û fêtî bana û Dubai ne di nava projesinin zilama başına de bana, getirmem mi size wî bu zilamî cüreti ew nas kazandırdı? nekiribana, xweşikatiya wê nedîtibana. Önemli bir projenin Ev başında teklîf olmak lê size nedikir. bu kadar cesaret verebildi demek. Alo mane em dibê Tamam. İslam dibê bila pîrek Özür dilerim. di nav zilama de bi vî rengî neşixulê. Ben çok üzgünüm. Wadê got mecbûr Böyle ma bir got konuşma îşekî olmadı bike farz edin. barê malê kete stûda. Weke keçê Şuayb pêxember bila bişixulê. Tekrar Keçê özür Şuayb dilerim. pêxember di nav zilama de Şehrazat Hanım, pozê xwe av nedidan. Û dema got aklı başında hiçbir Yek ji şirket we hat ba Mûsa her bi ne heya û sebeple fêtî olursa dibê olsun dimeşiya. 3 aylık Sûretê bir Qesas ayeta elemana 25 150 bin dibê dolar para wecaet û ihdame vermez. temşî ala istihyan. Yek ji we keçika hat bi heya û fêtî dimeşiya. Ji Mûsa re got were bavê min bakê te û heqdesta ku te pozê me av daya bidê te. Ama ben veririm. Neyîdî evê zilamî ev xeyal hêj rojê ewil de got sê meh berê li balê dişixulîn serê xwe re derbas dikin. Îro firset dît îro de ew xeyala xwe derxiste derve. Dêna xwe bidin di va şirketa de keçikê gul cem xwe dine şixulandin hemû jî wilo keçikê mînî etek ê rot û tazî ê levhatî ê xweşik. Got na xweşik bê na levhatî bin wa cem xwe nadine şixulandin. Tabii bir bedel. Ji roja ewila ku li ba xwe dê şixulandin, çavê xwe berdaye wê pîrekê de. Ê bi hev re bi tenê mênin û heneka kin û biçîne gezmaxê û pîknîkê û çayê vexwin û bi tenê di erebê de mênin û xwediyê şirketê û sekretar û felan û bêvan. Bir gece. Ji roja ewil de ha çavê xwe berdaye, çavê xwe di berdinê de zanê ku a xweşik e. Îro êdî firset dît, îro wê teklîfa xwe, wê xeyala xwe dertê derve. Vê gelîkê. Sadece bir gece. Qebûl nekir. Garantî heye ku wê qebûl neke. Şeytan wê kevê bin aqilê wê dê bêya. Ne zannettiniz? Heyra. Erê wele ne xweş e, ne baş e. Tu pê re zinayê bikî. Lê ne kurkê te heyata wî wê kevê tehlûkê de. Ji bo ku tu kurkê xwe, kurê xwe, zaroka xwe ji mirinê xilas bikî hema qebûl bike ma çi dibê. 150 bin dolar sizin olsun. Êdî pîlana şeytanê wilo kevê dewrê de. Siz nasıl bana bu kadar aşağılık Peyra teklifte qebûl dike jî bulunabiliyorsunuz? ev pîrek. Ne zannediyorsunuz siz İslam kendinizi? îş û karê aha bi vî rengî qebûl nake. Loma dibê bila zilam û pîrek ne nav di hevdû de bin. Loma ne dibê ku pîrek derkete derva bila xweşikatiya wî ne wê fehmê. Ka çilo ye, çawa ye, bila cine fereh li xwe bike, dirêj li xwe bike, stûr li xwe bike, ku zilam xweşikatiya wê nebînin. Dema ku xweşikatiya wê bibînin, ha wiha yê wê bêşênin, wê eziyetê lê bikin, wê heqaretê lê bikin. Ma bi ne heqaret? Heqareta herî mezin ev teklîf golê kir. Weke ku kiribê, weke ku pê re şevek derbas kiribê. Û di wî filmî de tênê meydan wilo dilê xwe pê dişewitênin. Yanî ka eno pîreke kete vî halî de karê ji bo wî mecbûriyetê wê teklîfê qebûl bike. Ew filîm wê mesajê jî dê fêm kirin.